Çîroka hoşeng û alan ku birayê hevin mînakeke serkeftiniye li penaberiyê. Her du bira ji gundê şêxin ku ser bi Efrînê ve ye. Heta ku şer li wir dest pê bike jî xwendekarbûne û xeyalên cuda di heşêwan de hebûne. Lê şer kiriye ku ew ji war û welatê xwe derbeder bibin û li cihekî xerîbiyê bibin penaber. Tevî hemû zehmetiyan piştî salên dirêj wan hewldaye li Tirkiye jiyana xwe berdewam bikin. Lê niha êdî ew xwedî du supermarketanin û her du ji gelekî mezin ku nêzîkî 25 kes jî li bawan kar dikin. Destpêkem xebitiyan cem xelkê dixebitiyan. Me îşê pir zûr dî, me pir zûr yani me tengî dîn yani. Paşa em cîk aynı mawad gîzayî em dibêjin. Tiştê malê xwarin fexwarin ya cîkî xebitîm. Ez xebitîm me hîn îş bûm, fêr bûm îş bûm. Ez arta çiçek Tirkiya min jî çêbû. Ez çiqa sal virim, ez hîn vir bûm, hîn dîlê vir bûm, îşê min vir heye, malê mal vir heye, zarê min vir derin û xûlê arta. Yani em ê herin ama aynı em herin misafir olarak em herin werin yani. Ama diya min bavê min tabii hewne herin. Ne bizevrin nav mala xwe, dayra xwe. Her tiştî nasîb e sonuçta. Me nizanim çi bêjim yani. Li gor ku ew dibêjin li Efrînê rewşa malbatê gelekî baş bûye û bavê wan hewla herî mezin bo xwendina zarokên xwe didaye. Lê demek û şer dest pê dike, jiyana wan jî serobin dibe. Du birayên wan neçar dibin derbasî Ewropa bibin. Ew jî tevî dê û bavên xwe berê xwe didin Tirkiye. Xwanî û milkê wan niha di destê xelkê dinde ye. Wan jî hêviya xwe qut nekirine û li xerîbiyê ve jî jiyaneke nû ava kirine. Sifteh daxêna me hatine bi derê ji me re zev zûr bû yani. Zûrtiya wê welat ji me dûr bû yani. Em derketin hatin xerîbiyê ketin. Xerîbê tabî nediye berê ji me re digotin xerîbê zûr e me nizaniye. Berê hatin vira xerîbî tabî zûr e. Seya silef em zev rahat bûn. Duruma me li Efrînê niha herbê yani. Em nikê miftilin. Tabî ji me re jî yani yan rojekê welatê me çê bibe ez ê vegerim. El xerîbiyê namînim yani. Xerîbîn min zûr e. Piştî ceribandinên rast û serkeftî wan li Esenyurt Stenbolê ew her du market vekirine û ji bo gelek penaberên din jî bûne deriyê debarê. Di nava xebatkarên wan da kesên ji gelek welatan hene. Li gor ku ew dibên hevalên wan ên ji Bakurê Kurdistanê jî piştewaniyeke baş bo wan kirine da ew kar mezintir bibe. Daha önce benim de bir iş yerim vardı. Berê min jî kargehek hebû li wir min hoşeng nas kir. Min îflas kir û piştî 2 salan ez hatim ba hoşeng dixebitim. Rêveberê her du marketa me ez bi xwe nêzîkî 20 salan vî karî dikim. Muşteriyên me jî bi piranî biyanîne, piranî ereb û xelkên dinin. Tu tiştek nîne em berdewamin. Xwedê bihêle em ê karê xwe mezintir jî bikin. Ez li karekî digeriyam û bi saya fêrmeyekî ez hatim vir û min hoşeng bek nas kir. İnşallah wê baş bibe. Niha di serê xelkê de pêşqebîl hene di derbarê Sûriyan de. Lê wisa nîne. Ew jî wekû hemû insanên dinin. û ti kêşeyek nîne. Biya min cihekî gelek baş e. Beğeniyorum çok şükür. Tevî ku korona derbeke giran li her kesî xistiye jî ew berdewamin karên xwe mezintir bikin. Enî weke kompaniyeke xwecihî wan jî rê û rêbazên serdemê dane ber xwe û paket serwîs jî xistine meriyetê û hewl didin hiç nerawestin. Xerîbî û penaberbûn ji bo her kesekî karekî gelekî giran e ji ber ku hemû derî li jiyana te têne girtin. Lê eger ew ezîm û hêvî hebe deriyê nû jî li te vedibin. Alan û hoşeng jî ew derî baş bi kar anîne ne ji bo xwe ji bo gelek kesan jî ew derî bûye deriyê debarê. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.